Li seranserê cîhanê ji her demê zêdetir qala aştiyê tê kirin lê kengê qala aştiyê hatiye kirin li beramberî wê yekê çek zêdetir hatiye kirin û şerê û aloziya li herêmê hîna xurtir bûye. Di vê çarçoveyê de ger ku em dest pê bikin di gorî rapora ku ji aliyê Enstîtuya Lêkolîna Aştiyê ya Almanyayê ve hatiye amadekirin ku naveroka komkirina çekan ya di sala 2019 an de li ser 151 welatan lêkolîneke berfireh pêk aniye û li gorî lêkolîna ku hatiye çêkirin ji yekê heta 151 welatên ku di rêza yekemîn de jî hatine diyarkirin. Lê di raporê de yek ji xala sereke û balkêş jî ew e, dane ne li gorî ku mîktara zêde ya pereyê ku ji bo xerckirina çekan hatiye diyarkirin lê ji bo welat û dahatûya welat ya ji bo çekan hatiye veqetandin hatiye diyarkirin. Li gorî raporê weke ku di sala 2007 de careke din rêz nehate guhertin û Îsraîl careke din di rêza yekemîn de cihê xwe di kirîna çekan de girtiye. Li gorî raporê bi qasî 169,500 leşkerên Îsraîlê hene ku ji vane jî bi qasî 465,000 leşkerên wê yên di amadebaşiyê de û li nava civakê amade ne ji bo rewşên awarte hene û ji bo van leşkeran jî bi qasî 20 milyar dolar ji aliyê Îsraîlê ve hatiye veqetandin. Ev yek jî dike dahatûya welat ya bi qasî ji sedan 5.3. Ev yek ji aliyê li Navenda Enstîtuya Lêkolînê ya Almanyayê ve weke rêjeyeke herî bilind û di rêza yekemîn de jî Îsraîl hatiye diyarkirin. Ger em ji yekê heta dehê dest pê bikin piştê Îsraîlê welatê ku herî zêde dahatûya welatê xwe ji bo çekan veqetandiye Ermenistan tê, Oman, her wiha Bahreyn, Sîngapor, Erebîstana Siûdî, Rûsya, Kuwêt û Urdun. Di xala dehan de jî ya herî balkêş ew e ji şeş ji welatên Rojhilata Navîn ango welatên Rojhilata Navîn yên ku bi krîzên aborî, siyasî û şer re jî rû bi rû ne, şeş ji wan tenê li Rojhilata Navîn cihê xwe digire. Em ji Rojhilata Navîn ango ji rêza dehemîn vê carê berê xwe bidin xalên herî balkêş yên Di raporê de hatine destnîşankirin ku li gorî raporê li Ewropayê welatê ku herî zêde amadekariyên ango dahatûya welatên xwe ji bo çekan diyar kirine yek ji wan Yunanistan di rêza duwazdemîn de cihê xwe digire û yê din jî Qibris e ew jî di rêza sêzdemîn de ango piştê Yunanistanê cihê xwe digire li nava welatên Ewropayê. Ew Yunanistan jî bi qasî 1.6% dahatûya welatê xwe ji bo Kirîna çekan veqetandiye, ji xwe di demên dawiyê de jî balefirên ji Franseyê kirîbûn. Qibris jî di heman çarçoveyê de ji sedan 1.2 dahatûya aboriya welatê xwe ji bo mezaxtina çekan veqetandiye. Em dewam bikin li nava Ewropayê beriya ku em derbas bikin li nava Ewropayê yek ji xalên herî balkêş Almanya ye ku Almanya jî di sala 2019 de dahatûyeke zêde ya welatê xwe ji bo veqetandina çekan diyar kirî her çiqasê li gorî raporê Almanya cihê xwe di rêza 106an de digire lê mîktara daneya ku Almanya ji bo çekan veqetandiye li gorî ya Îsraîlê ku di rêza yekemîn de cihê xwe girtibû gelek zêdetir e. Li gorî daneyê bi qasî 51 milyar û 200 milyon dolar hikûmeta Almanya ji bo mezaxtina çekan ya welatê xwe veqetandiye. Ev yek jî li gorî daneyên di sala 2018 de deh qat zêdetir dike. Ev jî di rewşa Ewropayê de bû bi taybetî Almanya jî di kirîna çekan de wisa xuya ye ku êdî baldariyeke zêde ya wê çêbûye. Lê ya herî balkêş û dihate merakkirin jî bi taybet di rêza yekemîn de ji ber çine Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ye me got, xala serekiya di vir de li gorî dahatûya aboriya welat a ji bo veqetandin û mezdextina çekan hatiye rêzkirin. Di vê çarçoveyê de Çîn ji rêza xwe cihê xwe di rêza 98an de digre û bi qasî 266 milyar û 400 milyon dolar ji bo dahatûya mezaxtina çekan ya welatê xwe veqetandiye. Ev dijî dike ji rêjeya 1.9%. Li aliyeke din Dewletên Yekbûyên Amerîkayê di li gorî lîsteya ku hatiye amadekirin cihê xwe di rêza 27emîn de digire. Her wiha yekemîn welatê cîhanê ya ku dahatûyeke zêde ango ji bo mezaxtina leşkerê veqetandiye ew jî dike bi qasî 718 milyar û 700 milyon dolar ji aliyê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ve ji bo mezaxtina çekan hatiye veqetandin. Ev rewş dide diyarkirin ku di dema pêş de jî êdî aloziyên ku heye wê çiqasî kûrtir bibe ji ber ku li ser bangên ku ji bo aştiyê dihate kirin amadekariyên ku têne kirin raporên ku têne eşkerekirin vê yeke dide xuyakirin di dema pêş de rojên zehmet rojên şer û. Aloz hîna li pêşiya me ne.